چارەنەویسا کەسên wendayî li Sûriyeyê di paxila girtiyên Daişê û Komagoran de ye. Birêveberiya Xweser rêya dîtina kesên wendayî li Sûriyeyê nîşanî neteweyên yekbûyî dide. Hevserokê gerînendeya wê ya têkiliyên derve bedrançiya Kurd eşkere dike. Bi hezarên girtiyên Daişê li bara kesên wendayî xwedî agahî ne û bi rêya wan gelek jinên êzdî hatine dîtin. Her wekî li herêmên birêveberiya Xweser pir komikên girêdayî Daeş û Tirkiyeyê hatin girtin û ew jî bo çarenûsa wendayiyan bi agahî ne. Çiya Kurd her wiha got ku gelek komagor li deverên ku ji destê Daişê derketin hatin dîtin lewra gereke saziyên navdewletî birêveberiya Xweser re bixebitin. Çimkî îro roj birêveberî komîteyekê bo vê dosyayê amade dike.